Li ber destê apê û amojnî ye. Deja axayê min xeber serê kesî da meçe kes dilê xwe neke tabî jî şax çêdibin. Bavê kesî nekuje kesî nexe ber destê apê û amojna. Sê sal dibe yaşê vî kurkî bavê diçe rehmetê diyayê qîza xelqê ye genc ye di mal da Xwedê sora wê datîne bira ewa ji xwe re here bi halê xwe. Yaşê kurik bû çar sala û apê gote amojnê, amojnê gote apê. Got ez hêsîrê birayê te nikarim xweyî kim. Bê ked im bê qazanc. Gazî gundê xwe kirin bihar e wextê rêncberan e. Milet top bû got birazekî me heye got ez ê tême ber gorkê gund. Ewa zarê serqotî, pêxasî, Tifaq kine ber gorkê gund. Amojnê şeş roja hevaneke bê nan da piştê çû ber gork. Roja hefta re tîke nan bi devê wî neketiye gihayê çolê dixwe. Axayê min jor da berjêr bû dilê wî halê dilê wî şewitî. Ya Rebî got vî emrê min, vî yaşê min, vê piçûkbûna min de min di bin emrê te de çi kiribû, te bavê min kuşt. Te diya min da kurê xelqê niha rûşgel ber bêşeka kiriyanî dihejîne. Te ez kirime ber destê apê û amojnê kirasekî cawir anîne li ser çokê li min kirine. Heft rojê min e tîke na min devê min nexistine golik berî ziyana ketin. Kevirek pêşiya xwe tot kir kevir çû li nava golika em pîra gund nisûbeta gund kîjan e kevir lingê golika wê keçikê ne. Êvarê golik hatin bû li wîniya pîrê çû bêhna xwe dayê sêwî lê da lingê golikê şikênandiye. Valîwarî berdayê te lingê golika min şikênandiye diyen ez çim dibêjime apê te, amojna te. Sêwî gotê da got da ka pîr. Got were tu bidî xatirê Xwedê ew heywan e ez însan im. Tu jî dewsa lingê golika xwe lingê min bişkêne neçe nevêje apê min amojna min. Dêmek ku tu bêjê de aciya wana zor e. Pîrê got wellahî ez gunahê te naxim ez tiyê xwe. Ez ê her bêjime apê te amojna. Wexta ke vê kopekê cewab anî, axayê min her yekî da darekî, qîrî ji nava dilê wî zarikî çû pirî kutane, pirî tirsandine, pirî îskence dane. Zarîn pê ket, Êvarê li pêşiya apê û amojnê revî, sitar tine wê li ku razê kete nava merekê kayêzarê gund lê da heta sibe lê rembû. Evî berê xwe da geliyê xelatê ciyê teyra nûsiya geliyê asê. Welahî got ez ê herme devê ji kertê. Got heta apê me amojna min bidikujin bira tevakî çolê rastî were min ba. Evî berê xwe da derê kula xelatê axayê min. Xwedê serê kesî de neyne, êvarê devê kûlê şev kete ser, şeva heştan e, tîke nan bi devê wî neketiye, yek kirasî lê ye, kirasê xwe da ber sûretê xwe, bi tûm cesetê wî va açix. Serê xwe danî. Serê xwe danî ji êvar de, xewa wî nayê, hem birçîye di wî gelî de wîlîniyê teyran nitiya, sibe lê ram bû, rabû dêna xwe dayê, Xwedê ne ruhê wî distîne ne teyran tuya xwe. Got wele ez ê qederekî bikeme serê vê rê herim keme boçka gelî. Hê çol mesela ji rêncbera, ji xulama, ji pêşdekara. Yek rastî were çika ji bona xêra xwe ez derdê xwe jê re bêjim yek tîke nan nade min. Rebê alemê Hezretî Xizir şande pêşî. Wextekî sêwî serê xwe bilind kir, dêna wê kalekî, rîdaneke spîye temîzî lê gopalekî di dêstan e wê hate pêşî. Selam aleykum bavê kal. Weyî got eleykum meselam Sî Ahmedê Silê. Bavê kal got çakî ez Sî Ahmedê Silê me. Kurê min got tu sêwî yî, dawa xwe ji min re nebêje, ez dawa te ji te rindtir dizanim. Yalnız îro şûnda tê bibî Sî Ahmedê Silê. Here ew kûla tu îşev lê razayî. Dîsa li dewsa xwe razê, kirasê xwe bide bin sûretê xwe. Wextekî bakê were şev nivî bû tê ji xewê hişyar. Şûrekê ji te re ji xeybê were. Cemala şûrê te yê bikeve gelî. Noranî mûm şemdan ke tê de bişxulin. Heywanekî ji te re surê were. Wê li pişta şûrê te binivîse, navê te Sîahmedê Sirê, li ser şûrê te Lahorê Qetlî. Netirse ji însanê riyê dewrê, bitirse ji heywanê çolê. Axayê me eva zivirî, gelo ev kalê hanê ez xapandim, gelo derew e, gelo rast e? Eva zivirî evî kirasê xwe da bin sûretê xwe, şev lê nivî bû serê xwe bilind kir dêna xwe dayê cemala şûrê wî. Avêtiye her du aliyê gelî qapamiş kiriye. Wexta ke rabû li xwe nihêrî diya xortekî 14 salî li benga xwe li zend bendê xwe nihêrî li vicûda xwe nihêrî Xwedê ke dayê wekî çelîk wekî qurs hatiye rokirin. Ax Xwedê got. Destê xwe avête şûrê xwe wexta ke hejand fexir kirî çavî. Got dî çiya werne ser pişta min got Xwedê hez ke ez ê çiya hildim. Li heywanê xwe nihêrî heywanê surê li her pesyar bû şûrê xwe li ba kir felek ji bîr kir. Cahile kete hêwa nefsê. Ay hay got îca bira apê Nisrê bihata bi gota bira here ber golika. Îca min bi vî şûrî bi patka şikî bigirta mîrê me yê hev xeber. Amojê gota apê got rabe got ew belqicê biraziyê te ne hat ka çûye kê derê. Amoj derkete ser diyarê gelî, ap derkete ser diyarê gelî dêna xwe dayê. Gazî kir hewar ha hewar sêwî ez yê ra te zanim were ez ê te bikujim. Wextekî dêna xwe dayê siyarek, şûrek li dêsa dibiriqe, li hespekî siyar e. Axayê min terk li lêvê apê wî ket. Gazî apê xwe kir wê qayîdekî ji apê xwe re bêje, ka ji apê xwe re çi bêje. De go herê, de herê, de herê, de herê, de herê, walo Xwedê yo, te bavê min ku ye ji sê saliya min a kire min erdê oma, te dayika wa min daye xwe wa tê xelqê oma, ez nizanim nar wişke ye li ber bêşeka kê oma, lolo apo wa çavê xwe veke navê min siyah min ê silê oma. Îşev şûnê ji min re hatiye ji meybê oma Rebê alemê ji min re heywanek şanê ji sirê oma Apo bi mernaya Xwedê min eynê wê derê oma Gava bi destê dikeve dê tevdêla girê dibîne wê derê derê wê wê derê. Wey saet saet bi ser re be. Axayê me apê wî serê xwe kire nava biniyê hespê sivirî pîreka hate pêşiyê got agirê kulên mala bavê te keve. Got hal hikatê Siyahmedê Silê me hat çavê serê xwe. Bavê Silê kete bîrê da ay gelo got yê ew kê bû bavê min kuşt. Wellahî got ez heta neçim ewî bavê min kuşt. Acî apê kiste bîra min. Ez heta neçim heyfa bavê xwe venekim ez tu wexta nazivirim nayê. Axayê me eva bi rê ket berê xwe da derê xana leterî. Çû derkete derê xana leterî dêna xwe dayê hestî bê siyar wê li derê xanê girêdaye. Qederekî ma dêna xwe dayê siyarê hespê ne. Eva li hespê xwe siyar bû derkete serê topekî bilind dêna xwe dayê merivekî wê li wira tene daniye. Li serê wî topî berdide çivîka diwestîne zorê tîne dike hundirê tenê. Gok evî berde van çivîka diwestîne eva perê wî tine ew heywan bi bas kir. Zorê dike telê digire wellahî yê bavê min kuştiye. Ez ev îro teseliya. Lalyo got e bavê min kuştiye. Te ca serê wî topî got tele daniye. Ew li serê wî topî kê hay hay. Qeregêtiranê şevê xelqê deşta Sirûcê bûye. Hezar eskerê xwe daye, heft sal e ji mala Xeca Zerîn hatiye berê Sîpanê Xelatê. Hezar eskerê xwe daye qirê, bi birayê Xecê nikaribûye. Ew jî idî kendî ji bona miletê xwe hinde dilê wî di Xecê dane, idî dilê wî qerar nade gêrî vegere here. Dêna xwe da girêdana wî siyarî benzerê însanê de nîne, heywanê wî benzerê heywana de nîne. Îmkan tune eva ku bigihîjê wê qeregêtiranê şevê bikujin. Qeregêtiranê şevê got wela ez şûra bi vî nikarim, eva li serê min bûye bela. Got ez ê bêjim min bira peyayê erdê be em ê dest hovîne gulaşê. Gazî kirê got ya siyarê min î delal. Got tu li min bûyî bela, bela bêxwedêtiyê tu dawa çin min ra dikî. Got peyayê erdê be em ê dest hovîne kemerê qewat. Axayê min wexta peyayê erdê bû Siyahmedê Silê wekî pincar di nava destê xwe de bir û anî. Avî te erdê çok da ser qefesê. Çok da ser qefesê. Destê xwe avî te şûrê xwe serê Qeregêtiran jê ke Qeregêtiran Xecê kete bîrî. Hezar eskerêk da qirê kete bîrî. Got bira got çi ye? Got tu mêrekî heyf î. Got niha tu şûr nebî îstiyê min ez jî hema bime destebrakê te. Roj hebe li te teng were kuro ez jî hema kêrî te were. Ay hay got ser çavê. Herca destê biratiyê da hev li kêleka hevdir rûniştin. Kulê xwe, derdê xwe ji xwe re hûr kûr hev re got. Sî Ahmed jê siwal kir tu kê ku ez Qeregêtiranê şevê deja mêrê berê derew devê wan re derneketine. Heqê deşta Sirûjê me. Bi hezar eskerê xwenda aniye hatiye ser xeja zerî. Li berê sîpanê dana qirê. Êdî riyê min nagre hinde dilê min xecê zane. Ez terka xecê û sîpanê xelatê nakim. Îdara min jî sibê hetanî êvarê. Îdara min sitara min jî bûye eva nêçîra min eva tela hanê daniye tê roja xwe derbas bike. Lê got derdê te çi ye? Got derdê min jî. Ew jî kula xwe jê re got, got sê sal bûye yaşê min bavê min miriye, Xwedê ez kirime ber destê apê amojnî. Sê roj e me eva bi cûda eva heyatat xwe da diye. Rebê alemê eva îkramî anê bi min re kir. Wexta evî behsa Xecê kir, Sîahmed got reve nerin ka û Xecê ya tu dibêjî ke ez birê wê nikarim. Kuro li pişta şûrê min nivîsiye Lahorê qetlê, netirse ji însanê riyê dewrê. Bitirse ji heywanê çolî. Wellahî ez birayê Xecê dikujim, Xecê ji xwe re tînim. Qeregêtiran got, Yaw ne min deawê kir. Na law got. Te deawê kiriye, te nikaribiye. Niha jî tu dikarî tu bîne, min karibû ez ê bînim. Rava me. Herhal birayê Xecê ji tirsa Hesenê Pelevan kurapê Xecê ye, xelkê Elcewazê ye. Hingî ketiye herbê birayê Xecê re çavekî wî jî şehîd ketiye koriye. Ew jî dawa Xecê dike. Xecê jî dibê ez bavê xwe bistînim ez kurapê xwe nastînim. Birê Xecê tê tune. Her hem birayê Xecê avcî qolî avîtine ay gelo eskerê Hesenê Pelewan îro ser me de bigire a gavek ser me de bigire. Ew jî di mewziya de. Eva derkene ser diyarê Kolikê axayê min. Bi dû hêrên dêra xwedayê çadireke vegirtiye, siwal kir, Qeregêtinan got ewa çadira Xecê ye. Xecê derkete derê çadirê dêna xwedayê du sker ji wê de Xecê dûrbîn avîtê axayê min dêna xwedayê yek Qeregêtinanê şevê ye, ewî ki pê re benzerê însana de nîne, benzerê mexlûqê de nîne. Nûre Xwedê çêkiriye nizane, însan e nizane, çelîk e nizane, hespa binê wî nihêrî benzerê heywana jî nîne. Xecê bi dilkî na bi hemdila Qeregêtiran na çav berda wî siyarî. Ey go îmana îman Quranê. Di vî xortê an de tesîreke mêranî hebîya ve ki dewa min jî bikira birayê min jî ez bidamê. Bira edî zêde li ser min bela qetil çê nebî. Axayê min! Bira eva bimîne halê xwe de dilê Xecê şewitî. Siyahmedê Silê dil adayê mêr di çadirê de tine ne Qeregêtiran got em ê herin li wijdana wî ket got em naçin. Got mêr tine ne em naçin. Yeke û yeke Qeregêtiran du sîle avîte devê Qeregêtiran. Qeregêtiran wekî pincar di destê wî de çû hat. Xecê hek di pêşiyê de dilekî hevandibû ki dêra xwe dayî bi sîla bi toqat hate Qeregêtiranê şevê qoz qocema mêrekî weke Qeregêtiran. Xecê bi dil kîna bi heft dila heva. Xecê derkete derê çadirê qaydêk jê re got ka hêla jê re çi bêje. Me got erê Qeregê Tiranê şevê bi dûrbîna min de serê Sîpanê me dêna xwe dayê havînê lawo talê dide belekê berfa ser me dawa di halîne tê cawirê Axayê mevanan devê çadira Xecê peya bûn. Qeregêtiranê şevê bira bikeve bi halê xwe, Siyahmedê Silê bira bikeve bi halê xwe. Xecê li girêdana wî li tîpa wî li rengê wî nihêrî, aqil li serê Xecê de nema, got Rebê alemê ema a hêca birayê min. Tesîrek bida ber dilê wana vegeriyana kor mêvanê min bidîtana hema bi gota em ê ji xwişka xwe bigirin min. Wextek dêna xwedayê herhal birayê Xecê derê kom peya bû. Li girêdanê. Siyaran hêrî yek qeregê tiranê şevê dijminê wa, ay gelo eva bi zorê ketiye konê me? Gelo bi teklîfatî hatiye, bi qencî hatiye, bi xirabî hatiye? Ew siyarê pê re dîtin milê wana kişiyan. Li nava çavê Siyahmedê Silê nihêrîn, benzerê mêra de nîne. Her heft bira li hev zivirîn. Got sonda Quranê got em teseliyê bine vana. Got qeregê tiran ney ser. Got em bi halê hev dizanin got ev ê me bikujin. Ku xwezil îmana navê Quranê tiyarê qenciyê bûna yê xirabiyê nebû. Siwar sorî ji hev kirin, Qeregêtina şevê kura xwe ji wan re bû. Zivirîne ser Siyahmedê sirê belengaziya xwe de devî devê derewa nîne ke apê wî ka aniye sêrî sê roj eva bi cûda di xwe de diye. Diyen gazî kirê wellayî got bira devê min devê derewa nîye ji bona xwişka we hatime. Min serê çiyê Qeregêtina navîtiye erdê ez ê serê wî jê kim. Biye destebirakê min. Siwara xwişka we ji min re kiriye egek ew nebiya min nizanbû. Ez hatime hûn Xecê bidin. Her hev bira her du şêwirîn ku em bêjin Xecê ka gelo dilê Xecê heye tine. Xecê gazî kirê got bira got belavbûna jinê bela serê jinê ye. Got min ya min dikin eva qetlê ser min çêbûne bes e. Kulê min bigirin binê. Bi gotina Xwedê qewlê pêxember Xecê girtin dane Sî Ahmedê Sirê. Sî Ahmedê Sirê êvarê ma sibê rabû got Xecê got çi ye? Got ez bi dawata te bi jinebîtî, bi hezîntî nakim. Got ez ê rabim herim Elcewazê tevdîra te bibînim, şekrê şîrnaya te bînim, êmîşê te bînim dawata xwe. Bira heval hespê xwe siyar be. Jê re di dilê wî de derd çêbû ya got ez ê herim Qeregêtan kêleka jina min bimîne. Çendî bûye birê min got. Însan êrgê zemîn e got. Belkî çend sal e jî li pey geriya welahî got ez ê destê wî girêdim paşê. Belkî jina min de bibe. Gazî kir got Xecê got çi ye? Xecê welahî got devê min devê derewa nîne. Got di dilê min de qisawet çêbûne. Got ez ê destê Qeregêtiranê şevê kelemçe kim ez ê paşê. Xecê got tu zanî. Xecê got ez ê bêjimê kelemçe neke. Belkî dilê wî da tişte bizivire. Got tu zanî. Wata xanî destê Qeregêtiranê şevê kelemçe ke, Qeregêtiran got bira, got jina birayê min e, diya min e, xwişka min e. Yalniz got, mala bavê Xecê xweyî neyar e, cava mêrkirina Xecê jî her kesî ra çû, her kesî bihîst, dost heye, duşman heye, yek Xecê dixwaze heye. Wê sibê eskerê xwe bike were. Sî Ahmed belkî tu îro herî werî, tu mehekî werî. Wexta jina birayê min bibin, gurayê te bikujin, min bikujin, ecêbek serê min bikin, paşê tu hatî nebijî birayê min kotî bû. Xelkê jina birayê min bir, birayê min ji erdê re nebû. Tu destê min girêdî min dikujî. Xwe ez ê çi bikim wela ku ez ê destê te girê. Her destê wî kelemçe kir, axayê min anahtar kire cêba xwe li hespê xwe siyar bû, Xecê pey ket. Xecê jî ehed kiriye di heftsaliya xwe de ji Hesenê kurapê xwe re gotiye ku ez mêrê bistînim gere ser te re be. Wexta ku roja min jî mêr kir ez jina dizîka ve mêr kim ew jin nîn. Ez ê şekirekî şîrnawa xwe ji te re bişînim. Ez ê bê min mêr kir îja tu mêrî were heyfê. Xecê ji wan erda xwe şekirek xiste cêba Sîahmedê Silê got û çûy serê rîya Elcewazê weke hezar berxîn û rat sêre. Got Eliyê Bexman bere darekî huriyê dêstan e kulavekî qerqaşî nawa milê wî ye. Got ez çiqas dît gazîkê got. Here got. Selamekî bidê wisa merivekî baş e. Got ewî şekirê şîrnaya min bidê. Bê mizgîniya min li te û axayê te. Here eva şekirê şîrnaya Xecê ye Xecê dane min. Derbas bere Elcewazê tevdîra xwe bidê. Eva çû. Wexta çav bi bexa wî şivanî ket axayê min şekirê şîrnaya Xecê derxist dayê. Wexta ki dayê. Sî Ahmedê Silê kete nava Elcewazê hespê xwe kişande xanê şûrê xwe li dikanê dar da kir kete şeşbêşa û oyîna gence axayê min xwastina zavatiyê û xecê û qeregêtiranê şevê bîr kir sê şev sê rojan li ser oyînê ranebû. Xortê Elcewazê lê berav bû. Emana dora Eliyê Bexman cewab ji Hesenê Pelevan re bir, Hesenê Pelevan defa hewarê da 3000 eskerê xwe ji zincîra berda. Axayê Mevî Avcî qolî avîte dora kolika gundê Memê Hemzê. Çember avîte dora kolikê, çadira Xecê li wir e, her heft birayê Xecê, Xecê ji wan re yasax danî diyen ki Sîahmedê Silê bû zavayê we, êdî kedera we tune. Bira her heft kevne xewê. Qeregêtirayê şevê Xecê ma, Xecê çayek çêkir, anî hat bi destê xwe destê Belengazo girêdaye bi. Hatî îskanê zedê. Wextekî dina xwe dayî şingîniyê sara axayê min dengê şûra Xecê ki revî devê çadirê heta revî devê çadirê Hesenê Pelewan ser konda bir serê her heft birayê Xecê di xewê de jê kir. Axayê min cila zindirê konda mane bê serî Xwedê serê kesî de neyne. Hêwirza Xecê ra çipî nava dilê Xecê çû qerekê tiran birayê min kuştin diye. Her heft birayê bê serî. Evî xwe gihande Qeregêtiranê şevê. Qeregêtiranê şevê qîrîn jê çû got girê kulên mala bavê te keve. Got milê min girêdaye ka dî şa. Xwe gihane Xecê, axayê min Hesenê Pelevan, Pelevanê xwe gihane Xecê dana ser lokê devê, bira Xecê bi rê ket. Qeregêtiran ji erdê rabû, nolanî merivekî ku meriv serê wî jê ke, cendekekî bê serî, destê girêdayî gelo wê çi bike? Ay gelo destê wî vekirî ya gelo wê çi bikira? Wê heyfa birayê Xecê venekira, xelkê jina birayê wî bir, qoskoca ma Qeregêtiranê şevê. Ma cî da. Evana bi Xecê bi rê xistin, ewî bi qaydê belengaza, bi qaydê dewrêşa, pey Xecê ket, qaydê Xecê ra got ka ja dilê xwe şewat ew ji Xecê ra çi bêje. Me got Xecê megrî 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 me lavîne me lê lê Xecê li çadirê serê me kesê me tinîne me eva sûcê mêrê te ye dayê min nîne me ez ê li ko zivirê min dêna xwe dayê hevcina bê serîne me lê lê Xecê destê min girê daye qeweta wa min tinîne me min qurbana xwe keye Hesenê kurabê xwe bixapîne me bê dewrê şekatiye deja bêne Xecê keşkûnaya wî bişîne me xwe di hespê de bavê were Şîrê bi tê xenava kelemçeyê bişidîne me xelkê jina birayê min bêye di serê min de wa dîn tilîne me sibê mêrê te yê were ye ji cewazê wê bêje qeregê sarê şevê namûsa wa mil birîne me lê lê xecê eger neqedîne te bizirîne wele sûcê Siyahmede yê mirîne derê wê xecê. Saetê xweş. Hêla Xecê siraya dibarîne me, destê Hesen baş dike lingê wî datîne me. Divê mal şewitiyaya dewrê şegadiye, xêra birayê mij min bistîne me. Xecê xwe destpê aviyê şûr dike nava kelemcê. Destê xeregê sarê şevê nikare yê bişidîne me. Xeregê saketiye paşiya kewraya serê 50 askerî yê difirîne me. Deja şûnê yê xeregê sarê şevê du hefteyê yê wî birîne me. Hesenê zivirî yê dêna xwe dayê law xeregê sarê şevê yê dewrêş nîne me. Leskarê wî zivirî yê Nezdêna xwe didimê yê bi sê ya pişta xeregê traşkêran. Jola avîne gelîna ya xecê zane serokê deva pêşîne xecê. Arayê me xeregê trane şevê kuştin kemîkê pişta wî sê ca şev derxistin gelîkî kûrda tot kir çûr binê gelîk sekinî. Xecê hespa xwe ajot hate ser diyarê gelî. Mirina birayê xwe ji bîr kir. Çûyîna Siyahmedê Sirê ji bîr kir. Teze derdê Qeregêtiran kete bîrê wêk aciya kuştin destê wî girêdayî ew hesreta heyfa Xecê venekir ma di zindan. Qeregêtiran serê xwe bilind kir. Dê rexdayê Xecê here qayde ji Xecê re got ka wî jê re çi bêje. Heme got Xecê megrî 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 me lavîne me sûretê te nazik e hêsira wa gir birîne me digrî hêsira ya Li ser bejna dêre çavê belenga wa nebarîne me Deja te were ya sê kemîkê pişta wa miferîne me Çila çeka ya serê xwe veke li devê birînê yê mibalîne me Lê lê xecê yê tib.